Welatê Kuwêtê hoşdarî da derbarê her karekî leşkerî li parêzgeha Idlibê li Sûriyê û daxwaz ji aliyên peywendîdar kir got babendiyê birêkeftina kêmkirina astê şer li Idlibê bikin. Welatê Kuwêtê hoşdarî da derbarê her karekî leşkerî li parêzgeha Idlibê li Sûriyê û daxwaz ji aliyên peywendîdar kir got babendiyê birêkeftina kêmkirina astê şer li Idlibê bikin. Cîgirê Wezîrê Kuwêtê got rewş li Idlibê cuda ye ji rewşa berê ya bajarê Helebê û Gûtaya Rojhilat û Dereyê ji ber ku Idlib nêzîkî 4 milyon kes lê dimînin. Nîvê wê hejmarê jî derbederê hundirê Sûriyê ne. Cîgirê Wezîrê Derveyê Kuwêtê Xalid Carallah hoşdarî da ji proseyên leşkerî eger bên encamdan wê karîseteke mirovî li ser neşteciyan hebe. El Carallah her wiha hêviya xwe derbirand, godan û standinên Gultehranê tên kirin bigihên encam nebaş ji bo levandina wê dosyeyê ya girêdayî hewlên got armanca wan kontrolkirina rewşê ye li Idlibê. Hevdemî hoşdarîkirina Rûsî ji plana bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê û tawanbarkirina rejîma Esed bi wê yekê artêşa Amerîkî gefa hebûna bijardeya êrişeke leşkerî da eger rejîma Esed wan hoşdariyên Amerîka paşguh bike û kîmyawî bikarbîne. Jeneral Joseph Dunford serokê desteya erkanên Amerîka yên hevbeş eşkere kir got ew diyalogeke normal li gel serokê Amerîka Donald Trump dike derbarê bijardeya leşkerî. Eger Esed hoşdariyên Amerîka ji bikaranîna kîmyawî di êrişa pêşbînîkirî li ser Idlibê paşguh kir. Dunford serbar kir got wîlayetên yekgirtî hîn biryara bikaranîna hêza leşkerî wekû bersiv ji bikaranîna kîmyawî re li Sûriyê nestandine. Lê diyalogeke normal li gel Trump di wê derbarê de dikin ji bo tekeziyê li ser wê yekê bikin got helwesta wan yên girêdayî bi planên baş bikaranîna kîmyawî bikin. Lê diyalogeke normal li gel Trump di wê derbarê de dikin ji bo tekeziyê li ser wê yekê bikin got helwesta wan yên girêdayî bi planên paş bikaranîna kîmyawî bikin. Dunford eşkere kir got ew pêşbînî dike got bijardeyên wan yên leşkerî hebin derbarê dawî pêşhateyên rewşa leşkerî.